Ev demo her demo xoş bin hevallo. Em anha jî li zozanên dukanê çiyayên bilindin ev der dukan wekî ku me gotibû dukan bajarekî Başûrê Kurdistanê ye nêzîkî sî û 5 kilometre dûrî Silêmaniyê ye di navbera Koysancak û Silêmaniyê de ye dukan. Dukan bajarekî zozanî ye bilind e ev hûn dibînin ez dixwazim nîşanî we bidim derdorê wê gelek çiya hene di nava dukanê de jî çemekî pir gewre çemekî pir xweş mezin derbas dibe navê wî çemî jî jê re dibêjin çemê dukan em niha jî derketine zozanên dukanê dukan bajarekî pir xweş e bajarekî turîzmê ye li Başûrê Kurdistanê ye ev dem û her demê ya xweş bin.